gelek mirov ji ber şart û mercên jiyanê yên giran neçar dimînin ku tevî temenê xwe bilind di ixtiyariyê de jî kar bikin, da ku bikaribin debara xwe pê bikin. Mînakên balkêş yên rewşên wisa hene ku du pîrekên pala xwe dane bircên Diyarbekirê jî bi vî awayî hember şart û mercên giran ên jiyanê berxwe didin. Ev du jinên ku qedera wan jî wek navê wan yek e, berhemên ku bi keda destan hatine çêkirin difroşin û navê her duyan jî Sedîqe ye. Sedîqe Bayram li aliyek ê deriyê guharî ya bircên Diyarbekirê ye û dezgeha xwe daniye ku bikaribe nanek bibe mala xwe. Sedîqe Bayram 77 sal ye û demek dirêj e ji xîzaniyê vî karî dike û tevî temenê xwe dixwaze bi keda eniya xwe dahatek bi dest bixe. Li vê derê wala dekanê wala gede bêkarin, bêîşin û êmir jî wat tam bû 15 sal ez vê îşê dikim. Eşya jî ji evê tê, şêrmûgê tê. Ev patikê piçûk eş xwe çê dikim. Ovana jî şêrmûgê tê, em jî xwarinê dikim wala care serfeta hatine ê ji ber feqîriya dinyayê layê min. Qur'an rohê 1 milyon jî nakeve destê me, rohê 20 milyon dikeve destê me. Rohê cana quruş tune, serfeta hatine. O rohê sar jî em nayînê, roh moyê xweş em têne vê dera. û gedê hûrin tev ezebin, bêkarin, bêîşin, xaniyê kirê ye. Wallah me pişta Xudaya Xwedê û me pişta Xudaya Kevrê Diyarbekir Xwedê çêke, Xwedê van nexweşiya, van êş û elema bide alî. Sedîqe Keskîn jî 60 sal ye û li aliyê dinê deriyê guharî dezgeha xwe daniye û li benda kiryaran pal daye kevirên dîrokî. Sedîqe Keskîn amaje dike ji ber ku rojên yekşemê geştiyar gelek tên navbircên Diyarbekirê, rojên yekşemê li ber bircan û rojên din jî li nav bajêr digere. Ez tenêkim, kesê min tune. Yaşlî me ji xwe re vê îdare dikim. Emirê min jî 60 e. Ve çû çend sal e, ve 20 sal e. Ez vê îşî dikim. Ez wek di çi bîjim, xaniyê kirî de me kes tune ye. Ama Xwedê Teala îdare dike. Meaşê min jî tune wala. Meaşê min jî mêrik jinaniya ser me, mixwayî nake. Ew bi bajina xwe eş xwe re tenê li virê me. Zarokê me hevek tenê heye, ew jî encik îdara xwe dike. Zarokê wî hene, jina wî heye encik îdara xwe û zarê xwe dike. Dê tişt biha bîne, ama ev ji destê min tê ji xwe re pê îdara xwe dikim. Sedîqe Bayrama 77 salî û Sedîqe Keskîna 60 salî dibêjin ji xwe rewşewana aboriyê nebaşe û hewl didin bi keda xwe debara xwe bikin. Lê me tirsiya wan a herî mezin ew e ku bikevin berdestan û ji bo ku mehtacê ti kesan nebin, bi xwehdana xwe dahatek neberketî be jî jiyana xwe didomînin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.